Belê bîneran, bêguman hûn jî dişopînin seredana Serok Barzanî, civînên wî yên tijî û pir digel serkirdên siyasiyên Iraqê, hevpeymaniyên bi bandor li Iraqê ku hemû di serê demijmêran çendîn civînan encam dide. Êdî vê ranagehê civîn gelek hene. Ji bilî civîn digel serkirdên siyasiyên Iraqê li hemû pêkhateyan, bêguman civîn digel 5 balyozên welatên hertêm yên Civata Ewlekariya Nêvdewletî civiya, digel balyozên welatên Kendava Erebî, balyozên Îranê û Tirkiyê civiya. Kewata civîn digel hemû kesatên bi bandor li ser astê herêmî û nêvdewletî li Bexda ji bilî Iraqê civiya, seredanekê bi bandor bûye. Mihemed Amer Dêrşewî, şarezayê siyasetê li Zaxo digel me ye. Kak Mihemed, tu li Zaxo digel me yî. Dem baş, êdî ev heqîqetek e, yanî dibe bi bandortirîn seredan be Bexda piştî 2003an ku bi vî awayî civîn têne kirin, civîn dîv civînê. Bu nimûne serkirdê siyasî ye 3-4 care dîtiye. Şiwana Nûrî Malîkî ku bandoriya wî li ser prosesa siyasiya Iraqê heye. Vî tabloyî ku li ekranên Kurdistan 24 ez bawerim tu dişopînî seredana Serok Barzanî çawa girîng e bê xwendin gelo? Silav îhtiram keke hekar. Yani heqîqet ev seredana cenabê Serok Barzanî bo Bexda eger em wek dibêjin te çarçovê zanistê diplomasiyetê de berê xwe bidînê dibêjin van cure seredana seredanê gupîtkê çunke ba bêjin serokê qewmekê ne yan serokê dewletekê ne bi seredana radibin. Berî ez behsa wan helûmerca bikim ka kengî ez ba bêjin diplomatîka diplomasiya gupîtkê têt pêş yan hokar çi ne, heqîqet min divêt ez behsa demê seredanê bikim. Kekê hekar, berî du heyva heta sê heyva xelkek hebî yan jî wek dibêjin ev mecmûa kulabiya wa wesa hizret kirin, temam ev e pişta Herêma Kurdistanê li erdê dan, pişta Partî Demokratîk Kurdistan erdê dan, tenanet hindeka gorey eqlê xwe wesa hizret kir ku hema xilas e vedê rabin hilbijartina jî kin, hilbijartinê Herêma Kurdistanê partî têt têt neyêt jî mişkîla partiye. Berî sê heyva ev dîmene biye. Du sê bizavêt babê jî nêt cewherî. Serokê hikûmetê tu kerem ke rabe here seredana Amerîka bike. Serokê herêmê tu kerem ke here seredana Îranê bike. Û ev ke Serok Barzanî huzûra Serok Barzanî li Bexda yani Bexda hemî nûke bi yek tiştî ve mijîle. Seredana berêz Mesûd Barzanî. Êk ev e wekî dibêjit delaleta êkê bo me wekû Kurd و bo nehezêt Kurda jî kevan kulabiya dîvelankêt kulabiya evê îmza bû kulabiya komit kirin. Evê li pişt kulabiyat rawestan hêviyê bîn ka carê kulabiyê wana dê çi bi serê Herêma Kurdistanê înin. Yani yekem delaleta vê seredanê ew e babo Partî Demokratî Kurdistan, Mesûd Barzanî, Herêma Kurdistanê, siyaneta Herêma Kurdistanê ne ew bikerê wesa sanahiye hema dê bi sanahî pişta wî li erdê dî û dê hilbijartina jî kê tê têt hesaba min de wekû wext yani destnîşankirina vî wextî girîngtirîn xala vê seredanê. Eva dîtirê heqîqet wîn Kurdistan 24 ne bes wîn Kurdistan 24 ka kekar. Hemî kanalê Iraqiya hemiya yani ez bi hukmê mutabaa xwe ya siyasî ve rojane wextekê danim bo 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 guhdariya dengûbasê dikena babêjin layanê Iraqiyê ciyawaz hemî vê seredanê ve mijîle. Ne bes tenha Iraqî vê seredanê ve mijîle. Tenane ku gelek ez tu berî ez baxivim. Davê rabgeyn. Helbete bîneran Kak Mihemed mamosteyê zanîngehê yê zanistên siyasî û kesekê siyasî ye yê nav nav vî babetî. Helbete Kak Mihemed weke te gotiye medya Iraqî jî li em dê behsê xwe keyin em dê medya Iraqî dişopîne, medya cîhanî vê seredanê dişopîne, te behsê tewqîta vê seredanê kir. Dever di kumeke alingarî pêşhatên metirsîdar heye. Helbete kêm ta zor Iraq jî di nava van pêşhatan de ye. Kewata seredana Serok Barzanî ta çend dibe palpiş harîker ku fiilen serinc û fuksa siyasiyên Iraqê ser Iraqê be û nava Iraqê be û aramkirina rewşa Iraqê be. Belê pirsiyarek got pirsiyarete gelek cihê xwe de ye. Ev e biya wa min gotî divêt em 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 carê ez behsa demî bikim ew ca behsê hokarê diplomasiya gupîtkê bikim. Hesaba min de di vê haletî de jî me du xalê girîngê hen. Êk ev kawdanê giştiyê deverê. Yanî zanî dever wê berev aloziyeka mezin ve çitin û dîr nîne ev şerê nûke li vê deverê hey, ev milmilanê li vê deverê heyn. Bi ca her bigreş milmilana Emrîka û Sînê li ser rêk û rêbara ta ev milmilana ji encamê şerê Hemas û Îsraîlê li Xeza Xezayê peyda biye. Gelek layen hene Iraq hez kin Di pêxemeta hindek layena de, yanî hindek layenê di eqlîmî de, Iraq jî bibit meydaneka şerî. Zerermend di vî wextî de, heqe carê ma ku Kurd berê xwe bidînê, berê xwe bidîn halê xwe. Zerermend di vî haletî de, eger Iraq bî beşekî ji vî şerî, ew hêzê çekdarê xudan sîleh, çekê di destê wana de, ev ê babêjîn minşeatê medenî û aborî li Herêma Kurdistanê dan, Ber mûşeka bê guman ev ê tenê jî dê derfetê bi dest ve bînin. Wate hewldana cenabê Serok Barzanî bo ku Iraqî yan jî Iraq xwe neyêxin nav kêşeyekê de, nav pirseka, nav agirekê de ku wana xwe ne tê ye ne jê ye. Êk di zerara wana de, duwem di zerara me de jî ke wekû Herêma Kurdistanê şer li dûrmandûrê dibe. Belê, belê elbete Kak Mihemed tu zanî. Ev layenê ku çekê di destê wana de gelek e. Serok Barzanî êkiş pêkhêner û damezrênerên prosesa siyasî ya Iraqê piştî 2003 an bê. Helbet beriya 2003 an demê miariza Iraqê tu zanî civînên wê bi bandor li Mesîf Salahaddîn tadine encamdan. Kewata Ku vê gavê wekû cewhereke bû proseya siyasî ya Iraqê ji ber ku kesên wisa xwedan ezmûn niha di sahê de nemane ji bilî Serok Barzanî. Kewata tu dibînî gel û serkirdên siyasiyên Iraqê ku gelekî şanda niha berpirsyaretiya ne taze hatine nav siyasetê de. Fiilen guhdariya serincê Serok Barzanî bikin, fiilen bibe seredaneke bi bandor bo danana nexşerê çawa dike îdarekirina rewşa Iraqê. Kake keke hekar carek dî çi pisyareka wextê xwe de û cihê xwe de bere xwe bidê. Bes tu hesaba xwe bike Serok Barzanî ji kengê were çi danûstandina li Bexda. Zanî sala heftiyê bî ma ne weye em nokeyê li 2024ê. Di xilalê vê fetenê ew serborê cenab Serok Barzanî danûstandinê de digel Bexda heyn. Heqîqet di beramberî wî de meselen em berê xwe bidînê bi hêztirîn Hizba siyasî yan hakimê fi'liyê Iraqî ser bi Hizbi De'we ve ne. Ma ne weye. Hizbi De'we ez gez bute hesab bikim şingê heta no ket hesaba min de navbeyna 13 heta 14 eger navê bikim înqilab ez ê bêjimê înqilab yan jî jêk cidabûneve yan jî lêk wate kesanek hindek kesanê dîtirê siyasetê bi dest ve girtîn yek nîne di siyasetê de duem Giringiya danûstandinê nizanin. Kesanekê wekû cenabê Serok Barzanî eve carê bes danûstandinê Serok Barzanî digel hikûmeta Iraqê ha ji bilî yê digel Emrîka yê digel dewletê diyê dûrmandûr ji sala 1970 heta nûke dest pê kir. Ev xibre ev serbûra henê ye ew şexsiyeta bi hêz yan jî ev ev pêgehê bi hêz dide cenabê Serok Barzanî. Bê guman tu zanî ser ne ser astê Herêma Kurdistanê an jî ser astê astê Iraqê ser astê Rojhelata Naverast mirovê wekû serbor danûstandina de wekû cenabê Serok Barzanî fêlen nînin. Kesanek wisa wextê kawdanekî wisa tengav de jî kenî dîr nebîne zanî çawa berî berî Ez bêjim du heyva bî se hindek serkirdeyê çekdarê di Iraqê gef li Urdinê dikirin ha. Digotin me çekê me hazir e em biçîn Urdinê. Gef li Misrê û dewletê dûrmandûrê di Îsraîlê dikirin. Wate xwe evê diku divên agirî xweş kin bê ku hizra xwe bikin encam dê bin dê bin çi. Li beramberî wê de kesekê şehreza û xwedan serbor Pêwîst e mirovek hekîm ku yanî evana agahdar bike ji vê metirsiyê. Giringî di kî dirê de ye? Piştî ewan seredanê ser astê dewletê di herêmê jî hatî kirinê. Yanî bêguman dewletê di herêmê axiftina xwe yê hel ser layenê di Iraqî. Seredanê bo dewleta herêmê û ew xeberê te destpêkê de behsê kirî ku li gel sefîrêt welatêt dormandorêt Iraqê jî ket rîn şixarê. Ev e hemî dê wê hêzê de tê ku ew agirê nexwastî ha. Yanî em divêt heqîqet hindek caran mizir nekin hema her carekê bî şer agir berfî erdekê çiko hez dikin me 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 bikujin me nehêlin nexwe bila qencî li wan bêtin. Tu dizanî jî niha keşekî gelekî îcabî navbeyna Bexda Hewlêrê heye ji bo çareserkirina bingehîn yan pirsgirêkan, bi taybetî pirsgirêka mûçe. Ez bawer im hema bi neret çareser bûye. Yanî dem maye hindek kêşên teknîkî mane. Yanî pirsgirêkên emnî jî dibe çareser bin piştî seredana Serok Barzanî ji ber ku behsê valahiya deverên ku valahiya emnî jî tê de heye hatike kirin. Kewata tu nabînî piştî seredana Serok Barzanî êdî rewşa peywendiyên Hewlêrê Bexda em şên bêjîn? Dê beref arasteyekê gelek cudatir çin. Mecbûr im carek dî tirê bijim te xaleka giring. Spas. Zanî da bi te bêjim eger ez gelek besît bikim, sanahî bikim kêşêt me, kêşêt Herêma Kurdistanê gel Bexdad ez ê çar xala de kom kin û gelek besît. Êk, bav û nanê xelkê nebirin. Ew, ev e cuz'ê wê rêkeftinê bî ewa hikûmeta Şeya Sûdanî pê hatî damezrandinê. Du, xelkekê bê guneh wê ji malêt wan hatî derêxistinê, ev xelkê te vegerit ve malêt xwe. Vêca çi evê ji ber DAIŞ revîn, çi jî evê ji Sedam Hisênî derêxistin. Wate mada 140 û rêkeftina Şingarê. Sê, ev dewleta henê bibe dewleteka muesesatî li gorey distûrî yasan bê danadinê, desthilat bê dabeşkirdinê, yanî dewleta muesesat a bidin li gorey distûrî û mebdeê şerakî. Tê ku bo nimûne yasa lazim in wekû yasayê neftê di xêlalê şeş heyva de divê ta damezrandinê. Mehkemeyeka muhterem, mehkemeyeka gorey qanûnekî. Ev e bîn Rêkeftinê Partî Demokratî Kurdistanî û layenê Herêma Kurdistanê gel hikûmeta Şeya Sûdanî çi ji vana nehatine cêbecêkirin. Wate du rêk li ber Partî Demokratî Kurdistan û li ber berêz ber Herêma Kurdistanê û ber berêz Mesûd Barzanî bîne. Yan miqatea Bexda bikitin ya duê hewl bitit rêka danûstandinana nanê xelkê misoger bikit, xelkê birsî nekin, xelkekî di nav xêveta de vegerin malê xwe ruxsetê bide min ez bi zimanekê besît behsê bikim vê xala hemê. Xweşiya wê çi tişt e? Rast e kulabiyê theyn û ew ê îmza jî bo kulabiya komit kin wê theyn bes di beramber de eqliyetek nî jî li Bexdayê hey. Eqliyetek Ku qenaetê pindê hey, birsîkirina xelkê, pişt birsîkirina xelkê, birsîkirina xelkê Kurdistanê, ti pişta xelkê li erdê nadî. Nexwe aqilane da tefahumê li gel bikî. Belê belê Kay Mihemed, Serokê zor bi kurtî te gelek behsa partî kir. Suzanî jî Serok Barzanî ji bilî ku lê vegerê Kurdan e. Di heman dem de Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê jî. Tu dizanî jî di gelek qonaxan de weke şer digel partî Digel qelemrawiya partî, digel hikûmeta Herêma Kurdistanê ku serokê vê hikûmetê ji partiya hate kirin, di gelek kodanê dijwar de hate derbaskirin. Heta formêt yasayî li Dadgeha Federalî jî biryar li dijî wê hatine derkirin. Ya herî dawiyê kombîna civata parêzgeha Neynewa ye bo ferzkirina hend midîr nehya û qeza û nizamçiya. Kewata gel û pêgehê partî di vî çarçivî de tu çi hat helsengînî? Ev hemû qeyrana derbas kirin. Belê. Zanî eva behs kirina partî êk, carê cenabê Serok Barzanî Serokê Partî Demokratî Kurdistan e ya du, qenaeteka min a şexsî ye weko mamostayê zanistên siyasî, yanî ew layenê li pişt hêzbîna û heyîna Herêma Kurdistanê rawestayî dereca êkê da Partî Demokratî Kurdistan e, min jî heqê hey baweriya xwe ya şexsî ji netîca xwendinê, ji netîca wekî dibêjit guhdariyê. Bêjim. Eva dîtinê keko kekê hekar zanîn çawa wextê ez me te eqliyeta şeya sudanî ewa divên pir wekî dibêjit arîşa çareser bikin wê digehiştên qenaetekê birsîkirina xelkê Kurdistanê tu neşê pişta herêma Kurdistanê li erdê bidî wê watê nîne ku hindekê dîtirê nînin yanî bi hemî eqlê xwe zanî Bo nimûne tu biçî rêkxirawekê, ez nabêjim îrhabî ya ne îrhabî ye, bes ev rêkxirawa henê wê li ser lîstê terorê li Ewropa li Emerîka. Tu biçî êkê ji wan a bînî bikî qeymeqamê Şingalê. Yanî axir rastî ev ye, ev eqliyeta yanî Xwedê çavê hindî hind kervê wan a ji navê Kurdistanê vedibit. Dê karek wesa kin. Ku xwe jî pê ve bisojin. Tu wereqeyeka sotiye, tu qaymeyeka îrhabê ye, tu bikevî nav de sibehê tu biçî bo xwendinê biçî Ewropa dê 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 hesab li gel te yê Belê kak Mihemed. Wate yanî yek ji encam berê kerem ke. Ez ez zanim gelek ifte hey û gelek nîqaşê pirsiya jî gelek min heya Lê dem kêm e derfetê dibê em ê pêtir nîqaşa vê bikin. Serok Barzanî hêşta li Bexda ye. Der encamên dawiyê dê çi bin gelo? Dê ser wê jî behs kein. Mihemed Dêrşewî mamosteyê zanîngehê û hemdem çavdêrê siyasî li Zaxo gel me bû. Gelê spas.